Konferansa Rêveberiya Herêmî ya Dem Partiyê li Amedê li darxistin. Rêber Abdullah Öcalan jî peyamek ji konferansê re şand tê de got ku dê entegrasyona demokratîk bi demokrasiya xwecihî watedar bibe. Dibêje demokrasiya xwecihî formula çareseriyê ye. Divê îradeya gelan a tevlî biryaran esas weregirtin. Hemû delegasyon û beşdarên konferansa Rêveberiyên Herêmî yên Partiya Demê. Di beşeke mezin a dîrokê de, di civakê de diyardeya rêveberiyê li ser bingeha herêmî û xwecihiyê bi gotineke din li ser bingeha xwebrêvebirinê ava bûbû. Heta di kevneşofiyê dewletê de jî bi piranî rêveberiyên herêmî qayîde bûn, desthilatdariya navendî jî îstîsna bû. Hiqûqa derbastar, hiqûqa herêmî bû. Ev kevneşofî ji aliyê modela netewdewlet ya navendî parêz, homojen, yekparêz û hişk a modernîtaya kapitalîst ve di van 200 salên dawî de hat xerakirin. Vegera li demokrasiya herêmî bûye xelasiya welatan û henaseya civakan. Li rojhilata navîn ku rola Tirkiyeyê tê de sereke ye, heke şansê îfadeya demokratîk ji tiştên herêmî û herêmparêz re bên askirin, dê piranî pirsgirêkên bi awayekî hêsantir bên çareserkirin. Bi taybetî rakirina şerha li ser demokrasiya herêmî dikare Tirkiye di sedsala duyemîn de li herêmê bike xwedî hêz. Ji bo çareseriya demokratîk avabûna ji nû ve hem ji bo civakan hem jî ji bo dewletan şert e. Herîkîna giştî û hewcedariya serdemê jî bi kêmkirina navendî parêziyê û zêdekirina tiştên herêmî ve girêdayî ye. Demokrasiya herêmî û qanûnên bingehîn yên demokratîk jî di encama têkoşînên bi vî rengî de hatine pêşxistin. Formula demokrasiya herêmî û makazagona demokratîk di heman demê de formula çareseriya aştiyane û demokratîk a pirsgirêka Kurdê jî. Li welatekî ku demokrasî tê de bi hêsanî dikare bê înkarkirin de tu pirsgirêk nayên çareserkirin û ji xwe li ber çavayê ku nehatine çareserkirin jî. Pirsgirêka Kurd di asta rêveberiyên herêmî de gihîştiye qonaqeke çareseriyê. Ne tenê di çerçoveya pirsgirêka Kurd de, ji bo tevahiya Tirkiyeyê rêya derbaskirina pirsgirêkên heyî yên rêveberiyên herêmî ji demokrasiya herêmî ya bihêz derbas dibe. Demokrasiya herêmî ya ku dibin ewlehiya hiqûqê de ye, formula çareseriyê ya rastaqîn û yekane ye. Ji bo Sûriye, Iraq û Îranê jî pêwîst e sepandina tam û bêkê masiya demokrasiya herêmî ye. Ji hikûşa hemû neyîniyan siyaseta demokratîk û demokrasiya herêmî ye. Gihîştina civaka demokratîk tenê bi vî rengî mümkün e. Divê ne li ser bingeha navend, desthilatdarî û yekdesteriyê li ser bingeha gel modelên alternatîv yên civakî, aborî, ekolojîk bên pêşxistin. Ji bo rêveberiyê û tevlîkirina gel a di hemû biryaran de esas vêgirtin. Divê konseyên bajaran û meclisê bajaran bên avakirin. Welatî dikarin li vir bicivin her cure pirsgirêkên xwe yê aborî, civakî nîqaş bikin û biryaran bigirin. Heke şaredariya gel demokratîk bê pêşxistin, gel dê xwedî li şaredariyên xwe derkeve. Bi vî rengî nêzîkatiyên antîdemokratîk yên wekî tayînkirina qeyûman jî nikarin hêsanî pêş bikevin.